Dîrokê pêde gelek mirovan zenkirine ku fezayê de tê dijîn û ew ê dawî jê re tune be. Ev xeletî felsefeya Sümerên ku pir xwedayî dihebandin û a dînên Misriyan û Yunanên maddeperest li ser vê bingehê bû. Sebeba herî mühim a vê baweriya batîl ji ber ku gelek mirov haya wan ji rastiya dînên heq tune bû yan jî ji ber ku rû ji wan heqiyan diguhertin. Di demên bihûrî de tesiya fen û teknolojiya kêm jî bûye sebebê ku mirov tê kevtiyên wisan. Lêbelê roja me yê îro êdî ilim jî îspat kiriye ku destpêkek vê fezayê heye û di paşerojê de jî bêguman ew ê dawiyê wê bê. Ev heqîqeta mezin Qur'ana Kerîm a ku 1400 salî berê îro nazil bûye aya me jê çê dike. Bêguman ew ê rojekê dawiya fezayê bê. Bi gotinekê din bêguman ew ê qiyamet rabe. Tu guman têde tune. Arast dema qiyametê her ku tê nêzik dibe gumana wê tune ye. Me ezmanan erd û çi tiştê di navbera wan de heye ji xênî heqiyê bi tüm meqsedeke din nexuliqandiye. Bêguman dema qiyametê nêzik dibe û tê. Ev sazumana ku bi milyaran salin di ku dîne û kar dike eser Rebbê me yê xaliqê hemî tiştî ye. Ev sazuman bi emrê wî û demekê û bi awayê ku wî hez kiriye ew ê dawilê bê. Feza giştek ji tiştê herî biçûk heta yên mezin tiştê bi ruh û bê ruh ew ê tevî hemîyan wenda bibe. Digel agahiya ku bêguman dema qiyametê ew ê bê hadîseyên ku ew ê wê rojê biqewmin di Qur'anê de hûr hûr hatine pêşnûme kirin. Gava ezman tîş bibe. Gava behr agir pêkeve. Gava çiya ji ciyê xwe belav bibin. Gava roj bê vemirandin. Bêguman rabûna qiyametê felaketeke wermezine ku di dîroka fezayê de mîna wê nehatiye dikin. Ev sazuman bi emrê wî û demekê bi awayê ku wî hez kiriye ew ê dawîlê bê. Mirovan di heqê rabûna qiyametê de ji pêxember pirs pirsîne. Dipirsin ku ew ê kengî qiyamet hesin berde. Pêxemberê me wisan cewab daye vê pirsê. Ilmê wê tenê li cem Rebbê min e. Xwedê digel ku ilmê rabûna qiyametê ji mirovan veşartiye jî alamet û nîşanên ku nêzîkbûna qiyametê îşaret dikin jî daye pêxemberê me. Pêxemberê me di hadîsê xwe de ji mirovan re qalavan alametan kiriye. Di vî fîlmî de çend alametên mezin ên ku pêxember ji bo nêzîkbûna qiyametê ji me re gotiye hûn ê temaşe bikin. Heya ku bi eşkereyî înkara Xwedê neyê kirin, qiyamet ranabe. Tarîxê pêde digel mirovên ku îman bi hebûna Xwedê anîne, mirovên Xwedê nas ên ku înkara Xwedê kirine jî hebûn. Lêbelê heya em negihaştibûn nîvê qirnê nozdan
beşkereyi fikra nelre ya Xwedên Nasiyê nedihat kirin. Ji vê demê û şûn ve cereyanên mîna Darwînîtî, komünîstî û faşîstiyê ciyê xwe li meydana dîrokê stendin. Avaker û dozdarê van cereyanan bi cesaret gotine ku ew mêr Xwedên nas in. Wek nimûne, Leninê ku ji avakerê komünîzmê ye fikra Xwedên Nasiyê ku divê komünîst wê belav bikin wisan dibêje. Tiştê di propagandaya me de cih digire, propagandakirina Xwedên Nasiyê ye ku em nikarin dev jê bigirin. Kirina xebatên ilmê yêm lazim di nav xebatên partiya me de cihdana nivîsên ku hikûmeta feodal a fermandar heya îro qedexe û mehkûm kiribûn. Nivîsên mütefekkir û xwedênasên qirnê hîjdan yên Fransî yên dema ronîbûnê divê bên wergerandin û heta mimkin bibe bên belavkirin. Xwedênan propagandaya xwe bi giranî dispêrin nezeriya peresandinê, a Darwin û bi şiklê kitêb, kovar, programên televîzyonan, malperên înternetan û bi konferansan li kutleyan belav dikin. Îro rojname, kitêb, film, belgefilm û rûperên înternetan bi peyamên ku înkara Xwedê dikin dijene. Bi kurtayî, îro tiştê sed salan pêde nehatiye dîtin hatiye meydanî. Yani waziyeteke ku hadîs eşkere dibêje alametê qiyameti ye hatiye meydanî. İnkara Rabbê me yê mezin, beşkereyî û bêtirs têkirin. Bêguman, ev meydana fitnê netîceya teqdîr û xulûqandina Xwedayê me ye. Bi destûra wî ve tê meydanî. Gava dünya kete tevliye heveke mezin, fitne derketin, rehatin birin, hineka erişi hineka kirin. Tehmi devre dîrokê de, di navbera mirovan de pevçûn derketiye. Lêbelê, heta em gihîştin sed sala bîstan, ev şeran, di hundur heremekê de qewmîne, di cihekî teng de mane. Şerên ku tesîr li xelkên dinyayê kişan kiriye, sed sala bîstan hatiye meydanê. Di cenga cîhanê yî yekem û duyem de bi milyonan mirov jiyana xwe winda kirine. Bi qasî wan jî bê xanî war, seqet û bêxwedî mane. Sed sala bîstan a ku bi şer vebû, bû şahîdê gelek şerên ku şîdeta wan zêdetir dibû. Şerê Koreyê, şerê Vietnam, şerê Ereban, İsrail, İran, Irak û Delavê. Bosna, Filistin, Çeçenistan, Afganistan û Keşmir. Tesîra şeran bi teknolojiya herbê a nûjen a pêştexistî, firehiya wê gihaştiye deverên gelekî mezin. Bi çekên nukleer, biyolojik û kimyewî ve tevkujiyên mezin ên giştî hatin kirin. Jaliyetên ve tespît bûye ku hereketên şîddetê û terorê jî di sed sala bîstan de pir zêde bûne. Van rêxistinên ku bi meqseda îdeolojiyê û bi doza bêedaletiyê nijadî derketin meydanê, bûne sebeb ku milyonan mirov bimirin an jî seqet bimînin.
ev rewşa ne insanî ku di 100 sala dawî de gihaştiye serê heddê xwe, delîlê nêzîkbûna dema qiyametê ye, a ku di hedîsan de hatiye tarîf kirin. Bajarên mezin weke ku doh tunebûn wenda bûn. Eşaberî veya medît ku teknolojiya herbê a pêşteçûyî hedimandineke çi qas mezin aniye serê mirovahiyê. Tesîra vê hedimandinê ya herîn mezin li bajaran hatiye dîtin. Di dîroka nêzik de silahên nukleerî, bombeyên tesîra xerabkirina wan pir, füzeyên girêdayî lazerî û silahên hemdemên wana êdî di herban de hatin bikaranîn. Ev silahên pir nebaş li deverên mezin ê li rûniştinê, texrîbatên ku di tarîxê de mînakê wan çênebûye anîn meydanê. Bikaranîna bombeya atomê du bajarê Japon ji xeriteyê rakir. Paytextên Ewropa bi bombebaranên ku li peyhev bi ser wan de hatin berdê bûn yek. Di 100 sala bîstan de di herbên ku nayên ji de dîrok bû şahidê wêranên nedîtî. Felaketên ku hatiye serê deverên mirov li rûdiniştinê tenê bi destê mirovan nebûye. Li hin bajarên mezin piştî afetên tebî berdê ve bûn yek. Li gelek deverên dinyayê gelek cihên lê rûniştinê bi zelzeleyan û bageran û bablîsokan zerarên mezin lê çêbûne. Di van lêkolînan de rastiyeke ku mirov lê ecêbmayî dimîne derketiye meydanê. Di vê dema ku em tê de ne afatê tebî, pirbûna jimara wan û mezinbûna wan gihîştiye heddê ku mirov jê bawer nake. Temama dîroka dunyayê pê de hadîseyên ku hejayî qetkirinê bûne, gava meriv li wan dinere bi meznahî û jimara xwe 100 sala bîstan bi ferqek mezin li pêşiya wan e. Ev rewşa jî dibe delîlê ku vê dema em tê de ne axir zamanê ku di hedîsan de tê îşaretkirin e. Heta ku van hediseyanan neyên meydanê, kıyamet ranabe. Ew zelzele zêde bibin. Di perçeyê berî vê de felaketên li bajara xistibûn me li wan nêrî ku wan felaketana ya bi şiklê herban bi destên mirovan çêbûne ya jî bi şiklê afeta tabî derketine û bajar berdê ve kirine yek. Gava meriv ji nêzîktir li van afetê tabî dinêre alametekî qiyametê yê din derdikeve pêş meriv. Ev alamet hawadîsên zelzeleyê ne ku di hedîsan de gelek caran behsa wan tê kirin.
لگور آگاهدانیین ناوندا آگاهدانیا ملی آمریکا 7999 لسر روی دنیا 20832 زلزله چیبونه. ev hejmar li salên berê pir zêdetir bûye. Zelzeleyên ku jmara wan û mezinbûna wan pirtir dibûn, rastbûna rîwayetên ku di heqê axîrzeman de, di hedîsan de derbas dibin, carek din derdixin anê û rê medidin. Beriya qîyamet rabe, du waqiyatên mezin ew ê biqewmin û pişt re salên zelzeleyan. Feqîr ew ê pir bibin. Birçîbûn û bihayî heta karibe ew ê belav bibe. Ev feqîrî û bihayîya ku hedîs dibêje ew ê nêzî qîyametê gur bibe û belav bibe, roja me îro bi hêz derdikeve meydanê. Efrîqa, Asya, Başûrê Amerîka û Rûhilata Ewropa gelek mirov di sefaletê de dijîn. Lêkolînên ku di vê derheqê de çê dibin, derxistine meydanê ku çariyekê nüfusê dunyayê, yanî nêzî milyar nîv mirov di tengî û feqîriyeke ku nayê xeyalkirin de dijîn. Li gor agahdaniya sala 2000 di dunyayê 826 milyon mirov têrxwedî nabin. Bi gotineke din, her şeşaniyek birçîtiyê dikişîne. Baş e çima? Ma sebeb kêmbûna kana ye? Naxêr. Serveta ku ne bi edalet li mirovan tê parvekirin, dibe sebebê ku kêm mirov ji kanên dunyayê îstîfade bikin. Li beramberê vê, bi sed milyonan mirov heyeta xwe di birçîtî, sefalet û tengiyên mezin de dibihûrin. Bi ser de ev beadaletî, serê sed sala bîstan şûn ve her kuçûye pirtir pêşte çûye. Sebaba herî mezin vê tabloyê xerab, kêmbûna hesasiyeta vicdan, dûrketina ji her xusûsiyetên mirovahî û distûrên exlaqî ye. Heta fûş eşkere neyê kirin, qîyamet ranabe. Pirbûna zinayê alameta qîyametê ye. Ew ê zilam bişibin pîrekan, pîrek jî ew ê bişibin zilaman. Unsurê esliyê ku civakê li ser piyan dihêle û danûstandina mirovan rast dike distûrên ehlaqînin. Lêbelê, vê dewra ku em tê denin, distûrên ku civakan ji piya dihêle di binê tehlûkeyeke mezin de ye. Ji xwe pirbûna nelriyeyên mîna hemcinsî, ticareta fûşê, tevrebûna bênîkeh, qebhetên cinsî, filmên porno, qebehê, weqiyetên destavetinê, nexweşiyê cinsî, hinek nîşanê hedimandina ehlaqin. Bilhesa, pirbûn û bi suret belavbûna hemcinsî gelekî balkêş e. Îro li rûberê dunyayê hemcins teşkîlatan çê dikin, komele û partiyan saz dikin, li hin welatan bi kanûnî dizewicin, li ber baweriyên pîroz radibin û herbê distûrên din re dikin. Weke ku tê dîtin, ji dewra pêxemberê me û vir de, dizik 14 qirnan de hemcinsî pir belav bûye û gihaştê heddê xwe herî bilind. Hedîs îşaret dike ku normal qebûlkirina heyata hemcinsîtî
xwane dike kıyamet nezik bûye. Gava mêr bi mêran, jin bi jinan têr bibin kıyametê nezik bibe. Ji neha wade evê zemanek bê hinek mirov derkevin evê Qur'anê bixwînin lê tiştê dixwînin evê li ser ziman bimîne û evê nekeve dilê wan. Evê zemanek were mirov evê ji bo nimêjê li camiyan berhev bibin evê di nav wan de kesê mümîn tunebin. Nîşaneke mühim ji nîşanên axîr zeman nêzik dimîne ku dînê Xwedê û exlaqê Qur'anê tê berdan. Axir zaman ew demaye ku ayetên Qur'anê nayên dîtin li ser navê Xwedê hukûm tê derxistin, di dîn de îxtilaf derdikevin, înkara qederê tê kirin, ji bo riyayê tê îbadet kirin, dîn ji bo menfaetê tê bixebitandin. Ev alametana berî 1400 dî pêxemberê me wîsan îşaretî wan kiriye. Da axir zaman de tirsa ku ez ji bo ummeta xwe dikim hebandina stêrkan û înkarkirina qederê. Ev ê zamanekî wîsan serê mirovan, ew ê Qur'ana Kerîm li newalekê mirov dê li newalekê din bin. Ew ê zamanekî wîsan were serê mirovan, ew ê tenê navê Qur'anê û Îslamê bimîne. Wana tevî ku ji Îslamê gelekî dûrin jî ew ê bi navê Îslamê werin benavkirin. Li Rûm mescidê li ser linganê lê ji aliyê hidayetê ve xerabenin. Hevberdan ku pir bibe alametê kıyametê ye. Kıyamet nezik bibe, ew ê ewladê zinê pir bibin. Van xusûsiyetên wek edalet, aştî, hezkirin, şefqet, iffet, namus, hürmeta heqê mirov û exlaqê mîna van xweş û baş ku dînên heq re anîne û di Qur'anê de behsa wan dibe ji ber ku mirov ji wan dûr dikevin, xerabiyên komelî tên meydanî. Ev destpêka hedimandina komelî xwe bi gelek şêweyan nîşan dide. Ketina maltabê, berdan, zarokên nemeşrû, ketina exlaqê kar û ticaretê, nelirêyî, sextekarî, dengezarî, xem û endîşe, bêhuzûrî, pirbûna ve xwarina araqê, elemandina tiştê serxweşiyê didin. Ji ber van sebeban valahiya manevê tê meydanê û mirov dikevin rêyên tarî. Kesê rêya derketina pêdê nakin ji bêhtir ji rê derdikevin û dawiya xwe qesta xwekuştinê hildibijêrin. Hemî van tiştan ku dibin divê esra me de pirtir bûna wan alametê qesidên balkêş yên axîr zeman û nêzîkbûna qîyametê ne. Pêxemberê me di heqê heyama beriya qîyametê de qerebûna ku ew ê di dîwarê komelê de were meydanê gelekî agahî daye. Çendek ji van agahiyan evin. Heta ku cinayet pir nebin qîyamet ranabe. Zêdebûna nebaşan, muteberbûna direwçînan, bêqîmetbûna rastgoyan, hürmet dîtina xayînan, hürmet nedîtina kesên rast ji alametên qîyametê ne. Gava qedrê zengînan bêgirtin, kesê ji wî mestir ji ber wî rabe û slavê lê bikin alametê nêzîkbûna qîyametê ne. Gava qîyamet nêzik bibe, di wezn û pîvanê de hîle zêde dibe. Xwarina bertîlan alametên qîyametê ye.
Kaniyên li ser dîrokê nîşan dikin heyamê ku Quran wehî bûye, komala Ereb ve diye teknolojiyeke ku li ser fezayê û tebiatê lêkolînên kûr karibin çê bikin. Yani ferqa heyamê ku pêxemberê li jiyaye û heyamê me bi hev re nayên muqayesekirin jî. Dîsa jî pêxemberê me di hedîsên xwe de behsa gelek pêşteketinê teknîkî yên di axir zeman de derkevin kiriye. Niha em li van pêşteçûnên teknolojîk vênerin. Di axîr zeman de ew ê ömür dirêj bibe. Ji çerxa ku pêxemberê me eva gahî daye û vir de hundir 14 esran de di esra me de ömür li gor esrên din giştkan dirêjtir bûye. Heta serê esra bîstan û dawiya wê jî ferq dike. Ji ber pêşteçûnên teknolojiya tibbê, pêşteçûna ku di karê sehetê de çêbûye, îmkana gihîştina nîmeteke wanî daye mirovan. Ji xênî vê, pêşteçûnên ilmê jîneyî û projeya genoma mirov a ku hê jî pêşê diçe, sehetê de dest bi heyamekî nû dike. Ev pêşteçûnana mirovên zamanê berî xeyal jî nedikirin. Heta ku ev hedîseyena neyên meydanê qîyamet ranabe. Di lêkirina avahiyên bilind de ew ê mirov bi hev re tê kevin misebeqeyê. Gava em li dîroka mîmarî û endazetiyê binêrin em ê bibînin ku di dawiya esra 19 de dest bi lêkirina avahiyên pirqat bûye. Pêşteçûna teknolojiyê, belebûna pola û emilandina asansorên bi ceryanê hêz daye lêkirina avahiyên pirqat. Misabeqeya lêkirina avahiyên pirqat, a ku hedîs behsa wê dike jî, bi misabeqeya dewletan ku ketina reqabeta lêkirina avahiya herî bilindtir, ev hedîs jî derketiye. Di perçeya hedîsê yê ewil de gotina ku dibêje ew ê zaman kurt bibe, meriv dibin siya vê maneyê lê binêre. Pêxemberê me bi vê gotina nîşan daye ku di axîr zaman de li gor zamanên din kar zûtir werin qedandin. Bi rast jî pêşteçûna elim îmkana ku kar di demên gelekî kurt de û bi şiklê herî xweşik werin çêkirin anîne meydanê. Di hedîsekê din amîna veya de îşareteke wisan heye. Heta zaman kurt nebe û sal nebin meh, meh nebin hefte, hefte nebin roj, roj nebin saet û saet nebin bi qas dema ku meriv agir vêxe qîyamet ranabe. Wek nimûne zamanê berê di navbera qitayan de danûstandina agahiyan bi hefteyan dewam dikir. Lê îro bi saya internetê û teknolojiya nûjen û birêya peykan di hundirê saniyan de çêdibe. Ne pir dûr, hê çend esran berê miyadê
ku ji bo hazirkirina kitêbeke bi tenê dihat buhartin, îro bi milyonan kitêb tên çapkirin. Êdî paqijî, pejandin, xwedîkirina zarokan û karê rojane, barîkariyên teknolojiya harîqe ji kulfetbûnê derketiye. Bu gotina Kurd, gava em li teknolojiya îro mêze dikin, aynen weke pêxemberê me di hedîsê xwe de tesvîr kiriye derdikevin. Heta dengê mirov bi mirov re nepeyve, kıyamet ranabe. Di hedîseke pêxemberê me de wanî îşaretî teknolojiya agahdariye dibe. Ji bo mirov karibe li dengê xwe guhdar bike, divê pêşî wî bikişîne, dûvre lê guhdar bike. Aletê dengkişandin û teknolojiya reprodüksiyonê ku ji dengkişandinê lazim e jî pêkiyê esra bîstan e. Çend hedîsên din ji îşaretî pêşteçûna teknolojiya agahdariyê a ku ew ê beriya qiyametê were cî henin. Ji ezmanan dengek ew ê bi navê wî bang wî bike û ê li roava û li rohilat jî ew ê wî dengî bibîze. Ev deng ew ê li ser rûyê dunyayê hemî belav bibe. Her qewm ew ê bi zimanê xwe bibîze. Dengekî ji ezmanê ye ku her kes ew ê bi zimanê xwe wê bibîze. Ev hadîsena behsa dengekî dikin ku ew ê li dinyayê giştikî were bihîstin û her xelkek ew ê bi zimanê xwe bibîze. Evana eşkereye ku işaretî radyo, televizyon û hacetên din agahdariyê dikin. Hêberiya 100 salî, tiştê ku kesî nikarîbû xeyal bikira, mucizeyeke mezin ê ku pêxemberê me beriya 1400 salî haya me gihandiye van tiştan e. Ji serê film heta vê derê me dewamî dibin roniya hedîsan de li ser alametên qîyametê sekirîn û me li van nerîn. û me dît ku bi rastî jî ev dema me axirzemanê ku beriya qîyamet rabe tê meydanê. Lêbelê İşaretên ku qîyametê nîşan dikin, hedîs tenê behsa wan nakin. Di kitêba pîroz a dînê me de jî ayetên ku behsa qîyametê dikin gelekin. Pirraniya van ayetan gava qîyamet rabe dehşeta ku ew ê were meydanê behs dikin, hinek ji wan jî behsa hatina alametên qîyametê dikin. Yek ji van ayetan di sureta Qemer de ye. Navê vê sureta pêncî û çaran Qemer e. Qemer bi Kurdî jî heyv e. Di ayeta yekan a vî suretî de derbarê wextê qîyametê de peyameke mühim tê de dan. Saet nêzik bû û hîv ker bû. Fîla perçivî ku di ayetê de ye hatiye gotin bi erebî şaqqe ye. Ev kelime di erebî de tê gelek maneyên ji hev cuda. Di hin tefsîrên Qur'anê de tevî ku maneya bi du cî hatiye hilbijartin jî di erebî peyva şaqqe di maneya ajotina erd polandina axê de tên gotin. Yek ji van ayetan wisa ye.
Bêguman me av herikand û herikan. Duvre me ezman ker û ker kir. Bi vî şiklî me heband tê de şên kir. Tiriyan, nefelan, zeytûnan û xurmeyan. Peyva şaqe av vê ayetê ne bi maneya bidûcî kirina erdê ye, bi maneya bajotinê ve kerkirina erdê ye. Gava ve digerin sala 1969 li mucizeyeke Kur'an-ı rast tên. Du surata Kamer de agahiya kerbuna hîvê a ku 1400 sal beriya niha hatiye dayîn, bîstirme 1969 de bi karê ku li ser hîvê hate kirin ve rast derket. Di vê tarîxê de astronotên Amerîkayê pêl hîvê kirin. Axa hîvê kolane û lêkolînên ilmî li ser kirine. Nimûneyeke vir û axê berhev kirine. Ev pêşeçûnana û gotinê ayetê tam li hev tên. Di filmde seranseriya Esrabistan gelek hadisên komelî yên ku çêbûne û yên çê dibin me li wan nivênerî. Me dît ku ev hadiseyên komelî gelekî wan çarde esranberiya niha Hezretî Muhammed aya mirovan jê çêkiriye. Pêxemberê me ji bo zamanê ku ew ê van pêşteçûn tê de bihatana meydanê navê axir zeman lê kiriye. Hinek hadiseyên ku ew ê di vî zamanî de bihatana meydanê gotiye ku ew nîşana qîyametê ne. Îcar me dît hema çi bigire ev alametana giştik derketine. Divê neyê jî bîrkirin ku bi rast jî her alametek ji bo nêzîkhatina qîyametê dibe delîlek û tîne bîra me ku divê rojekê berê ehlaqê Qur'anê derbasî hayatê bibe. Roja me jî îro tu mirov li ser vê meseleyê nafikire ya jî naxwaze bipeyve. Xwendina xeberên afatan yan jî filmekî ku behsan birinê bike, behsa feleketan bike jî nayê tehammül kirin. Meqseda wan ji tirsa fikra qîyametê tîne bîra wan birevin. Lê belê ji rastiya qîyametê nayê revîn û illeh ew were pêşiya wan. Xwedê di ayetên xwe de agahiya nêzîkbûna qîyametê wisan dide. Wan saeta qîyametê nêzik dibe û tuşek jê re tune ye. Di ayet û hadîsan de îşaretên hatine gotin îro li pey hev weke ku tefsîr bûye wisan diqewminin. Di tarîxa dunyayê de pêşteçûnên ku hemtayê wan tune ye di zamanê me de derketin meydanê. Divê mirov çavê xwe li van îşaretên îlahî negirin û wan baş fam bikin. İşaretên axir zeman ji bo wan iraz û şiyariyên mezin in. Wade Xwedê rastiyeke qetî ye. Tu kesê ku wadên wî karibe biguhere an pêşiya wan bigire tune ye. Mîna hemî meseleyan di vê noqteyê de jî gotina herî bi hikmet û an herî xweş Qur'an dibêje. û bêje hemd ji Xwedê re ye. Ew ê ayetê we nîşanî we bide. Hûn ê ji wan bibînin û nas bikin.